برپرسکی خۆجیهی و ژێدەرەکی لەشکری ji parêzgeha Embar li Rojavayê Iraqê ji ajansa Anadolya Tirkiye re eşkere kiribûn ku piştevaniyeke leşkerî Amerîkî gihîştiye devera Eltenef ya ser sînorê Sûriye û Iraqê. Ew berpirsê xwecihî ji ajansa Tirkiye ya fermî re gotibû ku ew piştevaniya Amerîka ji alavê leşkerî ji cûrê Hemer û topxane û çekên giran pêk tê û ew piştevaniya leşkerî gihîştiye devera Eltenef. Heman berpirsê xwecihî serbar kir ku Ermanc ji wê piştevaniyê gerantiya ewlehiya sînorê Iraqê bi Sûriyê re ye. Ji aliyê xwe ve efserekî artêşa Iraqê Pila Muqeddem ew zanyarî tekeskirin û got ku ew piştevanî ji bingeha Eynil Esed li navçeya El-Bexdadî li Rojavayê parêzgeha Remadî hatine û riya navdewletiya bilez bi kar anîne ji bo gihiştin bi devera Eltenef. Heman efserî diyar kir ku hêzên Amerîka çend bingehên wê li parêzgeha Embar hene li ser sînorê Sûriyê, ji wan jî bingeha Hebaniyê li rojhilatê El Remadî û ya Esed li Rojavayê Remadî. Serbarî wê yekê du bingehên dî li devera El Qaim û rojhilatî devera El Retba heye. Ta niha jî ne rêberiya Iraqê û ne jî Amerîka tu daxuyanî di vê derbarê de nedane.